Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin, gelî temaşevana, hûn ser çavar hatin. Aleykum selam ve rehmetullahî ve berekat. Van temaşevanê got selam dana min ji wan re aleykum selam Xwedê ji wan razî be ser çavar ehlen ve sehlen. Ya bila. Kerem kan. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Mela amca Xeyr çawa hatin. li baş yê? Canê te samet. Çawa ne? Baş memleket kudere. Hoş geldin Ez ji canım. Mêrdînê me. Tu ji ku de yî? Merdin ez ji Batmanê me. Batmanê ser çav ehlen ve sehlen. Ser û çavê Ku te dira baş. Batmanê? Batman Beşili. Şêriyê. Erik. Aleyküm selam. Baş e ser çavan ehlen ve sehlen. Eri. Belê. Siz Merdin'e ronişt rotini ya çiftlik Belê ez Kerboranê Xelîlayê me. Xelîla te navê min bihîstiya? Na ula min hiç yani Halila Halila min sakir bu ama yani nayê bira min vega. Belê. Çiftlik ekrana. Eri. Demek belê. Kerem ke Çîçek Xanim el vê dirê ez we'za dikim. Ez sohbeta dînî dikim. Îdî ê ku werin û sualê wa pirsê wa yê dînî hebin kerem kin hûn nikarin pirsê xwe bikin. Ha sualê te pirsê te Tamam Ece ve gayet bikim. Şilan dini bir soru merak ettiğin bir soru var mı? Dini. Onun yok. O Ya imansız. pirsê te nînin ma min got ma pirsê te nînin. Min heye heye ama vega nayê bira min. Sa ko pirskî ciyarkî de nayê bira xelkê. Yani zaf heye. Ê deka naxwa min got misada te hebe ez suala bikim. Yani kî were ez eynî sualê jê dikim. Kelîma şehadetê û mana wê em dixwazin bielimin. Tamam. Kelîma şehadetê û mana wê. Kelîma Evet, yani- şehadetê eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Evet. Êdî mana wê tu zanî yan tu nizanî? Mana wê em bêjin. Ha. Şey e, benim bildiğim aslında biliyordum da yanlış hatırlıyor olabilirim. Hani Allah'ım sana sığınıyorum. Bê tu çi qasî zanê bêje ez ê temam bikim. Ha. Allah'ım sana sığınıyorum. E, beni cennetine kabul et. Doğru mu? Bu böyle bir şeydi yanılmıyorsam. Na. Kadir Na, na, Bey, teşekkür ederim, Nina. aleykümselam, hoş geldin. Ev ya dua ya. Eva go eva go te gotî te dua kir. Ev eşhedû en la ilahe illallah ne dua ya. Ev eşhedû en la ilahe illallah ne got em ji Xwedê tiştekî dixwazin. Ev li vê dirê em sozekê didin, em qerarekê didin. Mana wê guhê xwe bidê da. Guhê xwe bidê da. Evet. Eşhedû. Ew dengê çi ye? Dilan kısar mısın? Kıs, Wî e, wîta fam- çi ye? Famine famin telefonla bilezi. Dilê? Eri. Mesela eşhedû ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye pêxemberê wî ye. Ere ya tühe hoş haber dide. E, doğru söylüyor. Dîsa ez bêjim Dîsa ez bêje. bawer dikim eşhedû mana eşhedû eşhedû ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye pêxemberê wî ye. Ere, Yani ere, şehadete haklı. derim. Şehadete derim. Yani kalben inanıyorum. Dilim ile ikrar ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Tamam doğru söylüyor. Wallah hat bîra min. Rast e. Got bi Tirkî gotî de hate bîra te no, Tirkiya wê. Erê na te kurmancî got ji xwe kurmancî zanim ez. Arê ez bawer dikim. Ê tamam deydi tiştekî dî. Yani ben ez bawer dikim yani ben inanıyorum diyor. Arê ji Allah pê ba. Erê. Erê ji Allah pê be tu îlahê heq nînin. Û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ya. Ê mana îlah çi ye? La îlaha. Mesela la îlaha illallah. La îlaha illallah. Îlah. Allah'tan Mana ilah çi ye? E ilah. Ya Allah'tan başka ilah yoktur. Wallah E tamam. Allah'tan başka ilah yoktur. E ilah nedir? İlah çi ye? bilmiyorum. Bilmiyorum. Tamam. Teydi guhê xwe bide min. Guhdarî bike ez ji te re îzah bikim ez ji te re bêjim. Tamam hadi bêje. Aleykümselam. Îlah ew kesê ku qanûn û nîzama çê dike. E tamam Allah İlah. tektir yani. Dibe dibe Na Xwedê na na tune ye. na. Na na. Mana wê nawe ji xwe Allah yek e. Qul huwallahu ehad. Allah yek e hat wir de dibê Allahu ehad. Lê la ilahe illallah Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'tan başka yasa belirleyen, kanun He. koyan, bize emir ve yasak veren ji Allah pê ve îlehtî yanî hakimiyet, qanûnçêkirin, emirkirin û fermankirin ne ji ti kesî re ye. Yanî ji xeyrî Allah, ji xeyrî Allah ê ku qanûn û nîzama çê dikin, emir û fermana li me dikin, em wan qebûl nakin. Erê, Ana Bekir çok teşekkürler. Peki got ez tu. tiştek ez ê tiştek bêjim. Bekir çok sağ ol. Vega dibêje ki Kul huvallahu ehad. Ne demekti? Te got an manevi çi ye Vega? Qul huvallahu ya Muhammed ji wan re bêje Allah yekî bi tenê ye. Tamam. Allahu kul huvallahu ehad Allahu samet. Devamlı Allahu diyor ki Allah samet. bilir. Allah her şeyi bilir. Bilir. Na na bilir vê de nîne. Allahu samet Allahu samet Allah ne muhtacê tiştekî ye, hemû kes muhtacê wî ye. Ew ne muhtacê kesî ye, her kes muhtacê wî ye. Lem yelîd we lem yûled. Allah Teala ne welidiye ji dêwbabekî zarok na na lem yelîd zarok ne welidandine zaro jê çê nebûne. We lem yûled ew jî ji dêwbabekî ne welidiye û we lem yekun lehu kufuwen ehed û ti bember û hemberê wî kes nîne. Erê. Mana wê ev e. Lê mêzêne mana îlah ê ku qanûna çê dike, qanûn. Mana Yani- îlah yê ku emr û fermana dike. Erê. Yani diyor Yani- ki kanunu sağlayan insan. Varlık Ha. diyor. Erê. Yani ji xeyrî Allah ê ku qanûna çê dikin zehf in. Ji xeyrî Allah yê ku hakimiyetê, yönetimê, emr û fermana li me însana dikin hene. Îdî em ji wan re dibê la, la, la ez qebûl nakim îlaha, ez tu îlahekî qebûl nakim illallah ji Allah pê ve. Erê. Ben Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyorum yani diyor. Yani Allah'ın dışında kimsenin yasa ve emir ve yasaklarına, kanun ve yasalarına boyun eğmiyorum. Aynen öyle. Rast Sen eyvallah. kimin emir ve yasaklarına itaat edersen, kimin kanun ve yasalarına, Allah'ın zıt yasalarına zıt yasa belirleyen kimin kanun ve yasalarına boyun eğersen onu kendine ilah kabul etmiş olursun. Aynen. Ulan arkadaşlar size bir şey Mesela söyleyeyim mi? Firavun-i Mısır'ı Firavun-i Mısır'ı digo ez ilahim. Firavun-i Mısır'ı ji milletê Mısır'ê re digo ez ilahê we me ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Mana digo ez ilahê we me yani ez ê emr û fermana qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Ez ê we yönetme bikim. Hefsarê we dîroxsonê we destê min de ye. Ez ê emr û fermana li we bikim. Hûn ê qanûn û nîzamê min re îtaatê bikin. Misal Allah Teala emir kiriye divê anayasayê de gotiye min gotiye li mêj bike. Ê patronê min î şirketê yan mezin û serokê dewletê ji min re dibê li mêj neke. Gava ez biya wî serokî wî dewletê wê patronî bikim, mana ku min ew serok, ew mezinê dewletê, ew patronê şirketê min ji xwe re kirê îlah. Rabbê alemê dibê îçkiyê yasaq, îçkiyê nebexwe. Ew patronê min yan dewlet îçkiyê serbest bike, ez jî qanûna wî qebûl bikim, ava min wî kire îlah ji xwe re. Mesela Rebbê alemê dibê rojî bigira, patron dibê rojî negira. Ez jî biya patron bikim mana ku min patron kire îlahê xwe. Mîsal Allah Teala zina yasax kiriye, gotiye nêzîkî zinayê nebin. Ê dewlet zinayê serbest dike. Ez jî wê qanûna dewletê ez qebûl bikim, mana ku ez wê dewletê dikime îlahê xwe, wî serokê dewletê ê ku ew qanûn û nîzam çê kiriye, mana ku ez dikime îlahê xwe. Erê rast e. Fêm bû? Erê erê. Peki ez ê tiştek pirs dikim va pirs dikin. Melih amca. Ulan bir şey değil mi? Böyle yayınları izleyin arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bir daha güzel anlatıyor Melih amca. Şimdi şöyle faizin zaten haram olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü kul hakkıdır. Normalde genel olarak haram değil mi Melih amca faiz? Belê faiz heram a. Ê ku faîzê bidê û yê ku bistênê û yê ku bixwê û yê ku bibê şahid û yê ku binivîsênê ya û yê ku xizmeta faîzê heme teliya wî tê de hebê, teliya kê di wê faîzê de hebê hemû şirîkê wê faîzê ne. Ê ew dewleta ku banqe izin daye, te dît dewlet ruxsetê didê. Ew memûrê midûrê banqê, ew memûrê wê dê, ew paspasçî temîzlikçiyê banqê, ew guvenlikçiyê banqê, ew ê gotê de dişixulin hemû şirîkê wî gunhî ne. Ew tamîrcî, ew hostayê ku banqe çêkiriye, ew dîwarê wê, batona wê, ceyrana wê, ava wê, dolabê wê, çekmecê wê, bîlgîsyarê wê, klîma wê, heme ê ku alîkarî ji wê banqeyê re kiriya, Ji dewletê bigire heta temîzlikçiyê wê hemû şirîkê wî gunhî ne. Mesela îçkî heram a. Di îslamê de îçkî heram a. Ne ku ê go vexwe, mesela ez divexwim ne ji min tenê re guneh a. Ê go çê kiriya, ê go fabrîqe çê kiriya, ê go neqliyat kiriye bi qemyona xwe, ê go hemaltiya wê kiriya, ê go reklama wê kiriya, ê go firotiya, Ew xwediyê reza ku tirhê xwe firotiyê de, ew emelê ku tirh li kom kirine bi ne fabrîqê, evane hemû laneta Xwedê li hemû ye. Erê rast e. Fêm bû? Yani alkol evet ew jî ji Yanî bo gava kul tiştekî bû heram, gava Efendim. tiştekî bû heram yê ku alîkariyê ji wê heramiyê re bike, hemû şirîkê wê heramiyê ne. Erê rast e. Ya o yüzden arkadaşlar dinleyin. Na ez ê tiştek Ez pirs dikim. sualeke dî Eko bêje bipirsa. Mela amca eko goşt nexwe. Dikeve gunê. Goşt nexwe. Ê min xwe hakî min Dixwaze heye ya goşt goşt naxwe hiç goşt naxwe. Tu dixwaze goşt bixwe dixwaze goşt nexwe. Tu ne mecbûr helal e serbest e tu dixwaze bixwe tu dixwaze nexwe. Na na ew ko nexwe yanî ji goşte mesela Erê na ne ha mesela yani mesela nakeve yek guneh de. Ma e Xwedê Teala ferz Xwedê Teala ferz nekiriye negotiye hûn mecbûr in goşt bixwin. Kokoreç peki Ferz kokoreç nekiriye weke li mêj û rojiyê weke hec û zekatê ferz nekiriye. E, rast e. Peki kokoreç çi fırkaya heye ki? Helal e. Helal e. Ne Midye. ma rûvî ne ma ew qeqeroj ji rûviya çêdê ma rûvî ne helal e. Rûvî helal e. Ê ma heywan te bizinek guran gava te bizinek pezek çêlekek te guran ew rûviye wê hûr û rûviye ma miho naxwên. Peki Ew midye kîpik. midye dibêjin dibêjin midye haram e. Ew rast e Na na ne midye rast? helal e. Helal e Helal e nasıl? helal e. Ah. Hoka jî hez dikim dibêjin haram e haram e haram e. Pis e haram. Min dî nekina. E wisa. Ez sualekê ji te bikim. Bike. Taxût Taxût te bihîştê te nebihîştê taxût çi ye? Taxût. Wila min hiç sa nekiriye taxût. Tirkiyê wî tikarî Allah bêje ez ê Allah. Te bêjim. qet'iyen Tirkî Tirkiyê te wî ko bêje. qet'iyen te taxût hê? Tirkiyê wî ko bêje ez ê fam kim. Taxût min Ne kurmancî Tirkî jî sa nekiriye. Tirkî jî taxût bi erebî ya. Yanî bi Tirkî jî te gotin taxût. Na bi Kur'an Taxût mesela Allah Teala di Kur'anê de mesela Allah Teala di Kur'anê de gelek cara behsa taxûta kiriya. Vê çawa Allah Teala di Kur'anê de behsa limêjê kiriya, behsa rojiyê kiriya, behsa heqê dêwbaba kiriya, behsa heqê cîrana kiriya, vê çawa behsa zulmê kiriya. Bê çawa gotiya sebbê nekin, xeybetê nekin, bê çawa behsa tesetturê û nuxmandinê kiriya. Eynî wilo Allah Teala di vê Quranê de behsa taxûta dike, taxût. Dibê dibê xwe ji taxûta dûr bikin, dibê taxûta red û înkar bikin. Yaw taxût kî ne? Taxût çi ne? Dibê wa red bike, înkar bike. Ê ez taxûta nas nakim, ez ê çilo red bikim? Allah Teala dibê taxûta red bike, dibê taxûta înkar bike. Ê ez taxûta nas nakim, ez ê çilo red bikim? Tiştekî ku ez nas nekim, ez ê çawa red û înkar bikim? A, dibê ku ewil em taxûta nas bikin. Ez ê ana taxûta ji te re bêjim. Taxût ew kesê ku li Guhê xwe bide min. Taxût ew kesê ku li ser erda Allah Teala qanûn û nîzama wî, anayasa wî, îslama wî, şerîeta wî qebûl neke û ziddî qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û sîstemekê çêke û berê însana bide wê qanûn û nîzamê, ew dibe taxût. Taxût yanî ew ê ku heddê xwe derbas kiriye, heddê xwe derbas kiriye. Yanî ne heqê wî ye tişta ku ne wezîfa wî ye dike. Tişta ku ne yetkî û heqê wî ye dike. Mesela ana îlah tê me got la îlaha. Îlah mana taxût. Yanî ji Allah pê ve yê ku qanûna çêkin ew îlahê sixte dibine taxût. Ana heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê li dinyayê yê kê ya? Heqê Allah Teala ya. Mesela ez ê örnek bidim Xeyrî ser Allah ê. Mesela ez örnek bidim ser vê ve mesela em vî tiştê zanin nasıl ji pêştirê xwe de le kesik nikare canê xelkê bistîne. Nasıl? Allah'tan başka kimse kimsenin canını alamaz. Erê. Ama bu ew Yani ev ew Allah'ın ew müsaade yani. etmediği haksız yere, Allah'ın izin vermediği yani ku Xwedê Teala helal nekiribê yani ne di cihê wê de te herê yekî bikujê guneh a. Lê wextê ku Ya da heq mesela kiribê mesela erê mesela Xweda la yekî domuz mesela Xweda la ji me re domuz heram kiriye. Gotiye nexwe. Ku ne ku heram bû mesela ma me test me xistiye sınavkî mesela. Gotiye ez dibêjim nexwin heram e ku hûn bixwin jî guneh we ye. Ev jî tişkî wisa ye. Erê na na hal wê ye. Mesela taxût Domuz erê. Taxût mesela taxût ew kesê ku qanûna Allah Teala qebûl neke, qanûn û yasayê wî, şerîeta wî, anayasa wî qebûl neke, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam û sîstemekê çêke. Yanî îlahê sixte îlah, tê em dibêjin ya, La îlahe îllallah, ji Allah pê ve îlah nînin, yanî ji Allah pê ve yasama, qanûn çêkirin ne heqê ti kesî ya. Kî qanûnekê, nîzamekê çêke ew dibe îlahê sixte yanî ew dibe taxût, yanî heddê xwe derbas dike. Weke ana ez werime bi şêriyê, qubînê, ez werime mala we mêhvandarî. Mêhvan û xwediyê malê, heq e ku quralê wê malê, xwediyê malê destê wê de bin yan di destê mêhvana de bin. Yanî mêhvan wê weke keyfa xwe bike an wê mêhvan weke xwediyê malê bike. Xwediyê malê çi bixwaze divê ku weke xwediyê malê bê. Mêhvan bê ez vî xwediyê malê nas nakim, ez quralê vê malê qebûl nakim, keyfa min di vê malê de çi bixwaze ez ê weke wî, ez ê weke xwe kim, eva wî mêvanî heddê xwe derbas kir. Vî mêvanî heddê xwe derbas kir. Êdî di dinyayê de jî hakimiyet, yönetim, yasabelirleme, qanûnçêkirin Heqê Allah Teala ye. Însanê ku rabê bê ez vê qanûnê qebûl nakim, ez vê anayasayê, vê şerîetê, vê pêxemberî, vê Quranê qebûl nakim, em ê anayasa çêkin weke laîqliqê, weke demokrasiyê, weke komunîzmê, weke sosyalîzmiyê, hakimiyetê ji Allah bistênin, hakimiyetê bidine însana, eva û dibê taxût. Mesela Îslam dibêjê Îslam dibêje Înil hukmu îlla lîllahî, dibê hakimiyet yanî yasa, egemenlik, kayıtsız şartsız hakimiyet ji Allah re ya. Ê însan dibêjin çi? Dibê hakimiyet ji millet re ya. Ya wane hakimiyet, yönetim, qanûnçêkirin heq e ku ji Allah re bê yan heq e ku ji millet re bê, ji me re bê. Erê, dini sohbetten bahsediyor biraz Muharrem. E, wila wisa ye. Ya kam sualek ji te kir. Ana hakimiyet. Hakim, ez sualekê ji te dikim. Hakimiyet, yönetim, qanûnçêkirin, yasabelirleme heq e ku ji Allah re bê yan heq e ku ji me însana re bê? Hakimiyet û yönetim kanun mu? Erê hakimiyet yaw Tabii egemenlik, ki de yönetim hakkı, hakkı, yaw kanun Veba- belirleme hakkı, veba, hüküm evet. verme, kanun, yasa belirleme hakkı Allah'ın hakkı mı olmalı yoksa insanların hakkı mı olmalı? Pahaşa, hakkı Xwedê çima tu bêjî vî Aha, dinyayê min û tıpkı te vê dünya bu maalesef dünyada şu anda yerdeki taşı ana bile Allah yaratmış. Ana dewletê dinyayê hemû, partî û cemaet û orgut û dewletê dinyayê hemû hakimiyeta Allah Teala qebûl nakin, yönetima Allah Teala qanûna wî, şerîeta wî, îslama wî qebûl nakin, ew anayasa û qanûn û nîzama çêdikin bi navê layîqliq û demokrasî û komûnîzm, sosyalîzm yönetima çêdikin. Ewla Mele amca ew dikeve siyasetê, siyaset em nekin. Siyaset yapmayalım boş ver. Na na ne siyaseta. Belê. Erê. Erê De wisa ye. baş a. Erê Baş e. erê. Mele amca ez ê te takip kim em carna wisa De yayına baş e bikin. mala tamam bi taqîb ke û pey re vîdeoyê min jî begen ke li wa vîdeo mîdeoyê min mêzêna. Tamam. Min taqîbatên min bike. Mala Tamam te ava tu jî Xwedê ji te razî bî. tu jî min takip ke. Wala Em carna zanê wisa. Çîçek xanim wala ê go vîdeoyê dînî parve neke ez wa taqîb naşopênim. Got tu tiştê îslamî bişênê ez ê te taqîb bikim. Tiştê dînî, Min îslamî. ama ê min ne tiştê pîsin yani wisa vîdeo min yani ez jî Ê ne kurmancim xwa ez min jî ê xwa min ê mêzena Çîçek xanim xwa min ê Ana di îslamê de tesettur, nuxmandin, ferz e. Ne wilo bê çi li tilmêj dikê tilmêj nakê li mêj. Epa ez min carna dikir vega nakim. Ez ê pa tiştek ji te pirs kim. Wala Ez ê tiştek na ji li te mêj pirs ferz e. Na ez ê tiştek ji te pirs kim. Na zanim ferz e ez ê tiştek pirs kim. Vega dilê min de hebû. Newsa ez ê ser xwe örnek bidim. Yek însanê ku bi zorê bigirî bê girtin yani zorla kapatılırsa o insan o insanın içinde olur mu? Vega dizanê Mesela ê min dilê min de ana hebû. ji Ez xwe ya şöyle baş tiştek bêjim, ez şöyle tiştek bêjim tê bira te. Ez tesettürlü bûm. Kapalıydım ben. Ez tesettürlü bûm. Fakat min bi zorê mesela hatim girtin. Min bi zorê hatim girtin. Rojkê wisa min karar da min got hani dilê min de hebû ko vî hevesê navê min de ko nekuştibûna eğer benim içimdeki bu hevesi alıp sökmeselerdi ben o gün değil bugün de kapanırdım. Min got Çünkü içimde vardı. mesela Ama ana tamam. Vega ji me Min jî got kim ez vega na xwe nayêm girtin yani. Bir gerçek e. Bi zorê tiştek ana nekin dizanê zariyê xwe. Ez vî na zorê na bêjim. mesela ana tiştekî bêjim Baran mesela ya. Got ana tu bi zorê jî yanî ne bi dilê te jî bê got ana tu xwe binuxmênî. Ana nuxmandin ne ama şelpekê tenê bide serê xwe ew ne qepalîtî ya. Ana nuxmandin ne ama desmal şelpe tenê ya. Na Yanî fizik got hatları got pora xwe görünmeyecek. ha cilê Min fereh wisa girtibû cilê xwe. dirêj Erê. ha xweşikatiya xwe veşêrê xweşikatî werê veşartin. Na Ê em ana ev zanin în ana mezina got tu xweşikatiya xwe veşêrî tu xwe tesettur bikê weke îslamê welew ji bo eybiya bê welew bi zorê jî bê ava dîse bi xêra wilo tu ji wî gunî xilas dibê. Ana mesela min mêj nekir ez mêj nakim te ji min re got rabe li mêja xwe eşayê bike îro min li mêja xwe eşayê nekir. Min gotiye ez li mêja eşayê nakim niha wextê eşayê ye min got ez li mêj nakim. Tu ji min re bêjê rabe li mêj bike ez ê 100 milyon pere bidime te. Min jî min got wa wela tu 100 milyon pere bide min ez ê li mêj bikim. Min rabû ji bo wî 100 milyonî min li mêja xwe kir. Erê xêra li mêjê ji min re nayê lê ez ji wî gunhê li mêjê xilas bûm. Ew ferz stû min rabû. Me de got min li mêj nekiribana ew guneh ew deynê li mêjê ew fatura ew ceza dima stû min da. Lê gava min ji bo wî perê te, te got ez ê pera bidime te, min rabû li mêj kir, ew fatura, ew deyn, ew guneh, ew ceza stû min rabû. Te fêm kir? Erê Erê min êdî mezene dîsa feyda wê heye. Ana min nekiribana. Êdî tê bê na wala got tu ji bo pera bê ez li mêj nakim. Yaw heyra rabe li mêj bike tu ji bo pera jî tu li mêj bike feydeke wê heye. Tu ji wî gunihî xilas dibê. Roja qiyametê ew guneh, ew li mêj stû te rabû. Ê ana tesettur jî. Yaw welo bavê te û diya te bê heydê xwe tesettur bike. Wela tu bêjê ne bi dilê min e lê ez ê xwe tesettûr kim. Ez ji bo bavê xwe û diya xwe ku zorê li min dikin ez ê xwe tesettûr kim. Dîsa ji te re feyde heye. Ava tu ji wî gunihî xilas dibê. Ew ji gunihê rûtbûnê û tazîbûnê tu xilas dibê. Ê ew jî baş e. Erê. Ê neydî. Ê temam. Bêje, gava diya te bavê te ku heyra xwe binuxmêne, bê heyra zê ne ji bo we, bê Rebbê min, bê Allah Teala Rebbê min di Quranê de emr kiriye, Sûretê Nûr ayeta 31ê, dibê ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re bêje, bila xwe binuxmênin xweşikatiyê xwe veşêrin. Bê ji bo ku Rebbê min gotiye ez ê wilo kim, ne ji bo we. Ava baş e tu karê bê heyra tesettûra min ne ji bo wê ye, ji bo Allah Teala ye. Tu karê vê qerarê bidî, ew qerar di destê te de ye. Erê rast e mele ez ê tiştek pirs kirim tu şêx î yanî te nas dikin wisa? Na ne şêx im ez mala me. Ez mala me ne şêx im. Va dibin vî nas dikin ji bona min pirs kir. A ne şêx im ez mala me. Baş e. Ula Kelema zaf tiştê xoş dibêje arkadaşlar. Çok güzel şeyler anlatıyor. Bence izlenilecek bir yayın. Ben normalde böyle herkesin yayını izlemiyorum Melamcık böyle dini yayınlar. Evet ko insanı ko xoş bike yani. İnsanı ko xoş bike yani tiştê wisa ewke yani. Onları izleyebilirsiniz. Gerçekten böyle güzel şeyler insanın içine huzur veriyor. Mesela mincarna mincar dönem ki Ez nexweş ketim piştê wê de min Kuran nexwend. Ben bir dönem Kuran okuyordum Mele amca. Min va heşt car hatim kiriye Kuranê xwe. Piştê ku ez nexweş ketim min dev ji Kuranê berda vêga ez ê dîsa başemiş bikim. Tiştê ku ez bêjim min ji bîr kir vêga. Vêga dizanê ana Quran Allah Teala şiyandiye qanûn û anayasa Allah Teala ye. Xwendina wê jî xwendina wê jî xêr e. Yanî tu bixwînê bi erebî welew tu mana wê fahm nekê jî dîsa xwendina wê xêr e. Guhdarîkirina wê tu guh yek bixwînê û tu lê guhdarî bikê ew jî xêr e. Lê belê xwendin û guhdarîkirin xêr e sunet e. Lê emelkirina pê gomo mana wê zanibê û pê emel bikê emelkirin ferz e. Yanî ev Quran anayasa ye. Ê yasa, qural, qanûn ji bo wî çi ne? Qanûn ji bo wî uygulemê ne. Ji bo wî emelkirinê ne wilo. Ê Allah Teala ev qanûn, ev anayasa ye divê filan madde filan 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 tiştî bike filan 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 tiştî neke. Ana yasa. Mesela di dinyayê de du yasa hene. Di dinyayê de du heb qanûn hene. Qanûna ji cem Allah Teala îlahî qanûn û beşerî qanûn. Îlahî yasalar vê beşerî yasalar, kanûn. Yaw însan qanûnekê çêdike. Wî serokê dewletê, serok û mezinê baqanê dewletê qanûna çêdikin. Wa qanûna ji bo çi çêdikin? Deqene milet wa qanûna uyguleme bike. Allah Teala jî qanûna xwe, Quran, Pêxember ji bo çi şiyandiye? Ji bo uygulemeyê. Ê ev Quran dibê li mêj bike. Ê divê qanûnê dibê ku ez uyguleme bikim. Ev Quran dibê nêzîkî zinayê nebe. Ev Quran dibêjê nêzîkî eraqê nebe. Qumar, dizî dibê nêzîk nebe. Ev Quran emr dike dibê tesettûr, nuxmandinê bike. Ê divê ku em vê qanûnê uyguleme bikin di heyata xwe de. Ev Quran heyata me uyguleme. Rehber, qilawuz. Ne wilo ya? Nusret teşekkür ederim. Ha. Eyvallah rast e. E tamam Mela amca ez diçim nexwe. E de baş e de haydi oxir be ser çavan ez bo ku te guhdarî kir mala te ava. Xwedê xêra te qebûl ke. Na wala ez zav mutlî bûm ku te wisa bahsa E baş e mala te ava ser çavan e. Û min taqîb ke û wa vîdeoyê min carê guhdarî bike begen bike. Tu min takip nake ez jî te takip nakim. Te dilê min hişt wala. E de tu zanî. Haydi tuzan. Haydi ne olur da takipçim. Valla Haydi çok oğul güzel bir yayınlar saçalım. yapıyor edeceğim. Kadaka ki takipçim. Heh. Hadi xo baş birene. Haydi saçalım. Hay hay dünyayı, hay dünyayı, hay dünyayı. Dünyayê cezakallahu xeyren yevmeddîn ve nefe bîkel umme. Hevalê Serhat mala te ava Xwedê ji te razî bî. Belê hevalê Serdar. Cixare heram e heram. Çi qat tiştê ku zerarê bidê bedena însanî heram e. Mêzo quraleke îslamê ez ê ji we re bêjim. Gava hûn wa qurala zanibin hûn ê zanibin îdî çi helal e çi heram e. Go yek hebû go ez ê li dinyayê bigerim ka kîjan heywan hêka dikin û kîjan heywan çêlîka dikin ez ê navê wa qeyd dikim yeko yeko. Filan heywan filan teyrik filan heywan hêka dikê filan filan heywan çêlîka dikê. Ez ê yeko yeko navê wa binivîsênim. Ez ê li dinyayê li gunda li bajara ez ê gerim çi heywana xerîb go min dît Ez ê navê wî bi bêjim bê filan heywan hêka dike, filan heywan çêlîka dike, filan heywan hêk, filan heywan çêlîk, filan filan Îd geriya û geriya û geriya belkî salekê du sala li gund û bajar û welatê xerîb geriya û aha al û kitêbeke mezin nivîsand. Navê hemû heywanata û teyrika. Got filan heywan hêka, filan heywan çêlîka. Vêdî rojekê hate bayekî pîr, bû mêvaneyekî îxtiyar. Got ma te xêr a, tu çi îşî dikê, te xêr e tu hatiye vî welatê me. Got wela got ê min got ez navê heywanatê got hêka dikin û heywanatê got çêlîka dikin ez wa qeyd dikim. Kîjan heywan hêka dike, kîjan çêlîka dike. Got ma tu vê îşî dikê guarê. Êdî ji çenteyê xwe derxist kîtabeke ha hal û mezin defterek qeyd kiribû yeko yeko navê wa yas kiribû nivîsandibû. Dibê wî îxtiyarî jê re got ya got ma ji kengî ve tu vî îşî dikê got ev salek e. Got ev salek e tu vî îşî dikê got a. Got ha te ev kîtaba hal û mezin te tije kiriye got erê. Got ana ez ê du peyva du gotina ji te re bêjim ew qat tiştê di vê kîtabê de Ez ê ana bi du peyva ji te re bêjim. Got çawa? Got heyra ê got guhê wa li derve bin, got ew çêliya dikin. Û yê got guhê wa veşartî bin ew hêka dikin û xilas. Got wilo got erê. Ya got ama mêzine kêjan heywana got guhê wê guhê wê veşartî bê. Ew hêka dike û çiqaya ku guh ji derve bê, guh hebê ew çi dike? Ew çêlîka dike. Ne hewce tu wilqa tabê didê xwe. Êdî ana ez ê quraleke îslamê ji we re bêjim. Vê quralê zanimin têxine serê xwe de û nê zanimin êdî çi helal e çi heram e. Kin. Tamam. Guhê xwe bidinê de. Neçine ti dera. Ez aveke xwe bênim. Pênc tişt. Îslam bingeha Îslamê hemû li ser parastina pênc tişta ye. Îslam pênc tişta diparêzê. Hemû qanûnê Îslamê, anayasa Îslamê, Quran û Sunet. Ji bo parastina pênc tişta ye. Tu li kîjan ayetê mêzinî, tu li kîjan hedîsê mêzinî îlla bi va pênc tişt eleqedar a. Pênc tişta diparêzê. Tişta ku va tişta biparêzê Îslam wê emir dike, tişta ku zerarê bidê va her pênca Îslam wê qedexe û yasax dike. Hema çiqa tiştê ku zerarê bidê va pênc tişta an ez ê bêjim. Îslam wa qedexe dike. Mesela dîn, aqil, can, mal, nesil, dîn, can, mal, aqil û nesil. Pênc tişt. Fêm bû? Dîn, îslam dîn diparêzê. Yanî îslamê diparêzê. Îslam dibê divê ku ez werime parastin. Çiqa tiştê ku zirarê bidê dînê Allah Teala, tiştê ku zirarê bidê dîn hemû heram in. Çiqa tiştê ku dîn pê çê bibe ew helal e. Ev yek. Can. Yanî rih. Çiqa tiştê ku zerarê bidê can yanî bibe sebebê qetilê û kuştinê ew heram a. Çiqa tiştê ku can muhafaze bike ew îslamê emir kiriya. Ev di do. Mal. Çiqa tiştê ku zerarê bidê mal, malê yekî mesela tu bidizê, tu hîla jê bisnênê, tu xesp bikê, tu bixapênê, diziyê bikê, mesela vana tiştê ku zerarê bidê mal heram a. Ê ana ev çixara zerarê didê mal, belê tu perê xwe dişewitênî, 20 milyon pakêt tu dikirê tu dişewitênî. Zerarê didê canê te, belê zerarê didê canê te. Ê naxwe çixara hem zirarê dê bedena te hem zirarê dê malê te naxwe bo heram. Aqil, aqil. Çiqa tiştê ku zirarê bidê aqil heram a. Ê ana, îçkî, esrar, eroîn, bonzayî, balî avana zirarê dine aqilê te nadine aqilê te belê ê naxwe heram a. Nesil yanî zuriyet, nesil. Gotibê filan kes kurê filan kes e, bavê wî, diya wî, xaltîka wî, metika wî, apê wî, em zanibin kî ye kî ye çi keseke nesil. Çi qat tiştê ku zerarê bidê neslê. Yanî em nizanim êdî kî ye çi keseke kurê kê ya heram a. Ê zina neslê xira dike. Wexta ku zewac nebe, nîkah tune be, weke heywan a. Tê mo nizanê kîjan bizin Ji kîjan nêrî çêbûye, diya wê kî ye, bavê wê kî ye, kîjan golik ya, kîjan gayî ya, ji kîjan beranî çêbûye, ji kîjan ga çêbûye, ev mirîşk, ev çîçika wê, ev hêk ji kîjan dîkî çêbûye, mesela heywan a. Tê mo nizanê keriyê pes, keriyê dewêr, garana dewêr, golik û çêlek û ga kîjan yê kê ye, kî kurê kê ye, kî bavê kê ye, kî diya kê ye, mo nas nakê. Êna xwe çiqa tiştê ku zerarê bidê neslê. Heram a. Ê ev zina neslê tevlî hev dike. Mo nizanê kî çi ye çi kesek a. Kî kurê kê ye, kî bavê kê ya. Eva bû çi? Heram a. Zina heram a. Çima? Zerarê dê neslê. Me de gelî temaşevana. Ez ê dîsa dubare bikim. Hinek hevalê nû hatin. Gelî hevala, gelî temaşevana. Bingeha Îslamê li ser parastina pênc tişta ye. Yanî tê çawa zanibê filan tişt helal e yan heram a? Bingeha Îslamê pênc tişt in. Dîn, can, mal, aqil û nesil. Îslam va her pênc tişta diparêzê. Çiqa tiştê ku zerarê bidê va pênc tişta heram û qedexe ye. Yek jê dîn. Divê ku em dînê xwe Îslamê qanûna Allah Teala biparêzin. Çiqa tiştê ku zerarê bidê îmanê, zerarê bidê dîn heram a. Ê ana va dîzî fîlmî ya, ava televîzyonê fehş û çepal, ava tîktoka, Avan kafira mesela zerarê didine îmanê, didine dîn. Êna xwe ev tiştê wa heram in. Dîn diçê. Can, divê ku can werê muhafazekirin. Beden yanî rih. Çiqa tiştê ku zerarê bide canê însanî, bedena însanî heram e. Mesela kuştin, tu yekî bikujî eva heram e. Yek bezê jehrê bixwim heram e. Yek bezê çixarê vexwim heram e. Çima? Zerarê dê bedena wî. Can divê ku were parastin û mal divê ku were parastin. Çiqa tiştê ku zerarê bide bedenê, bide malê te heram e. Ê ana ez 20 milyona ji berîka xwe derxim, 20 milyon. Min 20 milyon derxist, min çeqmeq dayê de şewitand. Ma ne heram e? Belê. Ê ku ez wî 20 milyonî wilo bişewitênim heram e. Ez wî 20 milyonî bidim pakêtek çixara û kuşkuşê jê bênim heta serê sibê ava min dîsa ne eynî mesele ye, min perê xwe şewitandin. Aqil. Tiştê ku zerarê bidê aqil heram e. Aqil. Ê naxwe ev esrar, eroîn, îçkî, bîra, şampanya, avana çin a? Hemû zerarê dine aqilê însanî heram e, guneh e. Zerarê dê bedenê jî. Însanê ku îçkiyê dibixwe ew kezeba wî, mîda wî, nexweşî lê çêdibe. Kezeba wî nizam çawa dibe, rûviyê wî nizam çawa dibin, îltîhab digirin. Welhasil genî dibe. Aqilê wî serê wî dibe. Û nesil, çiqa tiştê ku zirarê bidê nesilê, hûn nizanibê kî jina kê ya, kî xweha kê ye, kî bavê kê ye, kî mêrê kê ye, kî kurê kê ye, kî keça kê ya. Em nas nakin ya. Weke dewara çêdibê. Heywan, te dît hûn nizanê kîjan heywan ji kîjanê çêbûya. Ne wilo? Aha. Naxwe zina heram a. Çima? Zerarê dê neslê. Neslê tevlî hev dikê. Mesela li Avrupa wilo ye kes nizanê kî kurê kê kî bavê kê kî keça kê ya. Belkî ew pîrek nezewicî bi sed zilamî re zina kiriya. Axlebê pîrekê Avrupayê kî ew kurê wê keça wê ji kê ye kes nizanê. A bi mêre jî bi zilamê dî re zinayê dikê. Ew zarok ya kê ya? Mesela tevlî heva bavê wê kî ya kî kî ya deneyayê nekin kes bavê wan nas nake. Ew pîrek belkî bi sed zilamî re zina kiriye. Ê ka êdî ew zarwê te ji kê ne? Ê mesela tevlî hev dibê. Kî xweha kê ye, kî birayê kê ye, kî çawa ye, kî çilo ye. Kes nika tevlî heva deyyûzî û bênamûsî ye. Tiştê ku zirarê bidê neslê heram e. Ne wilo ev yek. Tiştê ku zirarê bidê aqil heram e. Tiştê ku zirarê bidê mal heram e. Tiştê ku zirarê bidê can heram e. Tiştê ku zirarê bidê dîn avane heram in. Fêm û gelî temaşevana. Erê. Gelê temaşevana ji sûretê Ehzab çend ayeta li dawiya sûretê Ehzab em ê bêjin. Bila xêra we bê. Teliya xwe li ekrana telefonê bidin gelê temaşevana. Gelê temaşevana teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Ya Muhammed Yes'eluken nasu anis saati Ev însan tên pirsa qiyametê ji te dikin, avanê kafir. Qul tu bêje innema ilmuha indallahi Bêje bê ilmê wê li cem Allah Teala ya. Wa ma yudrike leelle saate qerîb Ma tu çi zanê qiyameta nêzîk e. Nêzîk e lê kengî wê rabê ew Allah Teala zanê. Pêxember jî nizanê wê qiyamet kîjan salê kîjan rojê wê çêbê. İnnallaha le'anel kafirin. Muhakkak Allah Teala le'net li kafira aniya. İnnallaha le'anel kafirin. Muhakkak Allah Teala le'net li kafira aniya. Ve a'adde lehum se'iren û ji wan re agirê cehennemê hazir kiriya. Mesela avaya ji vê ayetê jî hate fêmê ku Allah Teala rehma xwe roja qiyametê rehma xwe li kafira nake, wê laneta xwe li kafira bike û ji wan re ezabekî cehennemê hazir kiriya. Naxwe kesê ku bê kafir jî wê çine cennetê, ew jî dibe kafir. Ya Allah Teala dibê min lanet li we aniye. Lanet mane wê çi ya? Yanî ji rehma min e dûr in. Û min ji wan re ezabê cehennemê hazir kiriye, ew dibê na wela kafir jî wê çine cennetê. Ava te gotina Allah Teala te şikan. Xalidîne fiya ebeden heta hetayê wê di wê cehennemê de bin. Û la yecîdûne welîyen wela nesîren. Ti dostek, ti alîkarvanekî ku wa ji ezabê Xwedê Teala xilas bike kes nîne. Yewma tuqellebu wucûhuhum finnar. Rûyê wa wê nav agirê cehennemê de were qulbandin weke kebabê. Tê kebabê tu diqulbênê viyalî wiyalî, viyalî wiyalî. Ne wilo? Ha rûyê va kafira jî di nava cehennemê de were qulbandin. Yeqûlûne êdî van kafira di cehenemê de wê bêjin, Ya leyta, ya leytena, hey xwezîka me, ata'na Allah ve ata'na Resûl, xweziya me biya Allah Teala me îtaata Allah Teala û me îtaeya Resûlê wî Muhammed kiribana. Wê bê wa xwezî, xwezî ji me re got me îtaata Allah Teala kiribana, me îtaa Resûlê wî Muhammed kiribana. Mana vê çi ya? Yani yê ku îtaa Allah Teala neke, îtaaya Resûlê wî neke ew dibe kafir, a wana rûyê wa di agirê cehenemê de wê were qulibandin. Ji wa re lenet heye û agirê cehenemê heye. Weqalû û evan kafira wê bêjin, Rabbena, hey Rabbê me, inna ata'na sadetena we kubera'ena, me biya serok û mezinê xwe kirin, feazallûne sebîl, em ji riya te dûr kirin. Yanî van îlahê sixte û Rabbê sixte, van taxût û zalima, van serok û mezinê ku qanûnê zidê qanûnê Allah Teala çêdikin û berê însana ji riya Allah Teala divegerênin, berê wa dina qanûnê Berê wa ji qanûnê Allah Teala dizîvirênin, berê wa dina qanûnê xwe. Yaw ji însan re dibêjin dibê dibê em ê qanûna çêkin û em ê we xwe yonetme bikin. Yaw ka qanûna Allah Teala? Dibê em ê qanûna Allah Teala rakin. Em qanûna Allah Teala qebûl nakin bi navê layîqliqê û siyasî û komûnîzmê, sosyalîzmiyê partiya çêdikin, dewleta çêdikin, cemaet û orguta çêdikin, weqif û derneka çêdikin û milet jî wa dike serok û mezin ji xwe re hemû va partiya, va dewleta xeyrî îslamî ne. Wî dî wê be ya Rabbî me biya serokê xwe kir, me biya mezinê xwe kirin, em ji riya wana em ji riya te derxistin. Rabbena hey Rabbê ma atihim zifeyni minel ezab Ya Rabbî di qat ezab bide wan. Wel'enhum le'nen kebîren û le'neteke mezin wa bêne. Ev millet ê ku li pey va serok û mezinê dinyayê ê ku zidî qanûnê Allah Teala qanûn çêkirina ê ku li pey wa çûne roja qiyametê wilo bêjin ê bê ya Rabbî me biya wa kir wa em ji rê derxistin ê naxwe ya Rabbî di qatî ezabê me ezab bide wa û le'neteke mezin li wa bêne. Ha îdî gelî kafiran werin îtaiya Allah Teala bikin, werin îtaiya Resûlê wî dawiyê Muhammed îtaiya wî bikin. Van însanê weke xwe îtaata wan nekin, qanûn û nîzamê însanê weke xwe li xwe qebûl nekin, layiqliq Demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê li xwe qebûl nekin. Wextê ku hûn îtaata wan wê we ji riya Allah Teala derxin, wê berê we bidine qanûnê xwe yî beşerî. Ya eyyuhellezîne amenû, hey wanê ku îman û bawerî anîna, la tekûnû kellezîne azew Mûsa, nebine weke wayê ku eziyet li Mûsa kirina. Yanî van Yehûdiyê ku eziyet dabûne Mûsa. Feberre'ehu Allahu mimma qalû, Allah Teala jî Mûsa bêrî kir ji wan bêbextî û îftîrayê ku lê dikirin. Ve kâne indallahi wecîhen û ev Mûsa li cem Allah Teala î bi qedr û qîmet û şeref bû. Ya eyyuhellezîne âmenû ittaqullah, Ey ehlê îmanê teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Allah Teala gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Ve qûlû qewlen sedîda û gotinê rast bêjin. Yuslih lekum a'malekum wê emelê we ji we re îslah bike, qenc bike. Ve yexfir lekum zunûbekum wê gunehê we bixefirênê. Ve men yutî'illaha ve resûlehu kesê ku îtaeya Allah Teala û Resûlê wî bike. Îtaa Allah Teala û îtaeya Resûlê wî Muhammed bike. Feqed faze fewzen azîma. A muheqeq wî kar kiriye kareka, wî qezenc kiriye kar û qezenceke mezin wî kiriye. Inna arazna el-emanete ale's-semawati wel-erz. Muheqeq me emanetê xwe pêşkêşî asîmana û erdê kir. Wel-cîbal me pêşkêşî çiya kir. Feebeyne en yehmîlneha. Nexwestin Menî bûn ji hilgirtina vî barî, vî emanetî. Wa eşfeqne mînha û jê tirsiyan. Wa hemelehel însan lê belê însanî ev bar li xwe kir. Innehu kana zalûmen cehûla însanî zalim bû wî nezan û cahil bû. Liyu'ezzîbellahul munafiqîne wel munafiqat wê Allah Teala ezab bidê zilamê munafiq û pîrekê munafiq. Wel muşrikîne wel muşrîkat û pîrekê û zilamê muşrik û pîrekê muşrik wê Allah Teala ezab bidê wa. Yanî muşrik kî ne? Yê ku qanûnê Allah Teala qebûl nekin, heqê hakimiyetê ji Allah bisteynin, bidine însan ne weke xwe. Ewana muşrik in. Yanî yönetim, hakimiyet ji Allah disteynê, heqê hakimiyetê didê însanekî weke xwe. Îtaetê ji qanûnê Allah Teala nake, îtaetê ji qanûnê însanekî weke xwe re dike. Ew dibe muşrik. Ha wê Allah Teala ezab bide va zilamê munafiq û pîrekê munafiq û yê ezab bide va pîrekê va zilamê muşrik û pîrekê muşrik. Ve yetûbe Allahu alel mu'minîne vel mu'mînat û va zilamê bawermend û pîrekê bawermend wê Allah Teala toba wa qebûl bike. Ve kâne Allahu gafûran rehîma û muheqeq Allah Teala hemû guneha dixefirênê û rehîmen û rehma xwe li bawermenda dike. Mezin Rehman heya, Rehîm heya, du navê Allah Teala ne. Navekî Allah Teala Er-Rehman û navekî Allah Teala heye Er-Rehîm. Mana Rehman çi ya? Yanî li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Nimetê xwe li kafira jî dike, nimetê xwe li misilmana jî dike, nimetê xwe li heywana jî dike, li cina jî dike, li şeytana jî dike. Qenciyê wî li hemû kesî hene. Li melaîketa jî dike. Lê roja qiyametê Er-Rehîm îdî mana Rehîm çi ya? Mana Er-Rehîm îdî roja qiyametê rehma xwe li misliman û bawermenda tenê dike, rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe, leneta xwe li kafira dibarênê. Fêm bû? Fêm bû gelî mislimanan? Erê wallah. Ve kana Allahu gafûran rehîm. Allah Teala yî Gafûr a û Allah Teala yî Rehîm a. Gunehê bawermenda dixefirênê û rehma xwe li bawermend û misilmana dike. Allah Teala me bigerênê ji wan kesê mu'min, zilamê bawermend û pîrekê bawermend ku Allah Teala me bixefirênê û rehma xwe li me bike. Amîn. Herê erê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Ev hevalê ku diyarî ji me re şiyandin em dibê mala wan ava. Xwedê ji wan razî bê. Wala gelê hevala ez qesîdan nizanim. Wala ew dîwana Seyd Eliyê Findikî ev dîwana Seyd Eliyê Findikî cana qesîdê wê em dibêjin xweş in niha ne li cem min e. Dîwana Seyd Eliyê Findikî xweş e. Mesela ew Seyd Eliyê Findikî helbestvan e. Wî jî helbest çêkirine bi zimanê Kurdî. Helbestê wî hemû waaz in, hemû şîret in. Ha divê ku miho helbestê wilo, şîîrê wilo miho bixwênê. Lê va helbestê van şîîr û şerqiyê ku kilam û stranê ku behsa pîreka dikin di va govend û reqsa de têne gotin, evane heram in, guneh in gelê temaşevanan. Ay ay ay. Yusuf. Ya bila Yusuf can oğlum. Hevalê Mustafa, Mustafayê Kurd. Wan hevalê got diyarî ji me re şiyandin û mala wan ava Xwedê ji we razî bî. Welhasil dibê min xanîkek kiriya, mala xezûrê min xanî kirîne min jî zêrê xwe alîkarî barek kiriya. Ya tu jî alîkarî te barek kir baş e mala te ava. Te zêrê xwe weke te deyn dabine wa. Mecbûr in dîsa zêrê te bidine te kengî. Yani tu mecbûrî yani mecbûr zêrê te bidine te yani behra te jî di wir de heye yani. Kerem ka. Berka. Bernal Max kötü kokularla Buyurun. savaşıyor. Buyurun demek. Kerem ka. Türkçe'de Türkçe. buyurun demek. Kerem ka. Kokuları Türkçe biliyorsun. Ha ben Kürdüm fakat Türkçeyi de biliyorum. Nerede yaşıyorsun? Ben Mardin'de. Mardin. Evet. Ben de Berkam deyince Siz nerelisiniz? yabancı Arap falan sandım. Efendim? Ya ne Arabi ya hemen böyle e, ne Arabi yani herkes anlamadığınız her dili Arap mı sanıyorsunuz? Evet. Görünüş öyle duruyor. Yani bu illa Araplara has bir şekil değil ki. Yani evet buyurun. Siz nerelisiniz? Mersin. Hele o müzik sesini kapat lu. Mersin. Ha Mersin'de. Tamam ahlen ve sahlen buyurunuz. Ben de Mardin. Mardin. Öyle. Ben imamım, imam. Ben burada dini İmam. vaaz sohbet ediyorum. Evet, eğer senin de dini İslam hakkında sormak istediğin soruların varsa bunu sorabilirsin. Teşekkür ederim. Biliyoruz zaten Müslüman olduğumuz için. Ya elhamdülillah yani sen Müslüman değilsin demedim. Ben sana bir soru sorayım müsaaden varsa. Dinliyorum. Herkese aynı soruyu soruyorum. Yani kim geliyorsa kelime-i Tamam, şehadetin manasını açıklamasını yapıyoruz. Bu da 3 kişi daha var. Onlara da sorarım şimdi. Tamam ya onlar da dinlesinler iyi olur. Ben kelime-i şehadetin manasını söyleyeyim, siz dinleyin. Dinlerseniz Tamam. sağ olun teşekkür ederiz. Tamam. Memnun oluruz. Dinliyorum. Kelime-i şehadetin manasını ben söyleyeceğim açıklama. İsterseniz siz de söyleyin bildiğiniz Dinliyoruz, kadarıyla ben de söyleyin. geniş açıklamasını yapayım. Yapın yapın dinliyoruz. biz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Manası nedir? Şehadet ederim ki, yani kalben inanıyorum ki ve dilim ile ikrar ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur ve yine şehadet ediyorum ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Ha ha. Diyoruz ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Peki ilah nedir? İlahın ne olduğunu biliyor muyuz? Tektir bir duydun mu? İlah ne demek? Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yani Tektir Allah'ın birdir dışında anlamında. birçok sahte ilahlar vardır. He? Çok Tektir tanrıcılık, birdir diye biliyoruz. Biz de. çok tanrıcılıkta Hayır, hayır. Yok yok. İlah mı? Evet. Çok Hayır. tanrıcılık. Tamam Tanrı ne demek? Hayır bak ilah demek Arapçada İlahın, hayır, İlah demek diyor. Çok tanrıcılıkta kendisi- tanrı demektir diyor. Hayır hayır. İlah demek kendisine itaat edilen her kişi demek. İlah demek yasa belirleyen demek. İlah demek kanun koyan, belirleyen demek. İlah demek insanları yöneten kişi demek. Yani Allah'ın dışında nasıl ki Allah yasa belirlemiş, kanun koymuş ise, peygamberi aracılığıyla her dönemde bir kitap, bir kanun göndermiş ise, her dönemde Allah'ın dışında İlah hüküm Allah'ın yasalarını kabul etmeyen bir insan Anlamadım Sinan. kendisi yasa ve kanun belirlemiş, o da birer ilah oluyor. Allah diyor ki benim dışımdaki tüm sahte kanun koyucuları, sahte ilahları yani sahte yasa belirleyicileri red ve inkar edeceksiniz. Zaten Arapçada la hayır demektir. La kabul etmiyorum. Red inkar ediyorum. İlaha tüm sahte ilahları yani tüm kanun koyucuları yasa belirleyicileri reddediyorum. İllallah. Sadece Allah'ı kendime ilah kabul ediyorum. Yani sadece Allah'ın kanun ve yasalarına itaat ve boyun eğiyorum demektir. Eğer biz gerçekten Allah'ın kanun ve yasasını olan Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetine itaat edersek demek gerçekten Allah'ı kendimize ilah etmiş oluruz. Yok eğer kendimiz gibi bir insanın, bir liderin, bir yöneticinin Bundan bunu benzetmem. çıkarmış olduğu kanun ve yasalarına boyun eğersek demek ki o insanı kendimize ilah etmiş oluruz. Allah'ın dışında birçok itaat edilen kişiler vardır. Bunlar red edilmedikçe, bunların kanun ve yasaları red ve inkar edilmedikçe Müslüman olunmaz. La ilahe illallah derken Allah'ın dışındaki tüm sahte ilah kanun koyucuları red ve inkar ediyoruz demektir. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim. Fakat bu kelime-i şehadetle irtibatlı bir kavram daha vardır. Eğer müsaadeniz varsa onu da ekleyeyim. Çünkü birbirini tamamlayıcı iki kavramdır. İlah kavramı bir de tağut kavramı. Tağut kavramını da tağut kelimesini şu anda hiç duymuş musunuz şu ana kadar? Tağut diye bir kelime duymuş musunuz? Yok. Üstlenme. Üstlenme. Ha, tağutu açıklayayım. Müsaade ederseniz tağutu söyleyeyim. Tabii. Tağut demek Arapça bir kelime haddini aşan demektir. Allah Teala bu Kur'an-ı Kerim'de nasıl ki namazı ve orucu emrediyorsa, nasıl ki içkiden, kumardan, zinadan uzak durmamızı emrediyorsa, aynen onun gibi bu Kur'an-ı Kerim'de tağutu red ve inkar etmemizi emrediyor. Tağuttan uzaklaşmamızı emrediyor. Peki tağut ne ki ondan uzaklaşalım ve onu red ve inkar edelim? Tağut red ve inkar edilmedikçe Allah'a iman geçerli olmaz. Sen ne kadar desen ki ben Allah'ın varlığına inanıyorum. Fakat tağutu red ve inkar etmeden o iman kişiyi kurtarmaz. Tağut nedir? Haddini aşan demektir. Tağut yani Allah'ın dünyasında Allah'ın anayasası olan Kur'an-ı Kerim'i beğenmeyip kendisi kanun ve yasa belirleyen haddini aşan her kişidir. Yani sahte ilahlardır. Her ilah birer tağuttur. Her haddini aşan Allah'ın kanunlarına zıt kanun belirleyenler birer tağut ve ilahdır. Bu sahte tağut ve ilahlara la dememiz gerekir. Red ve inkar etmemiz gerekir. Allah'ın dışında tağutlar çoktur. İlahlar, Rabler çoktur. Mesela Mısır Firavunu diyordu ki ben sizin ilahınızım. Ben sizin Rabbinizim. Yani yöneticiniz, kanun belirleyiciniz benim diyordu. Allah da Musa ve Harun'u iki kardeş peygamber yaptı. Dedi, onları peygamber gönderdi. Dedi ki gidin Firavun'un sarayına o haddi aşmıştır. Yani benim kanunlarımı kabul etmiyor. Kendisi kanun Mısır halkına kanun belirlemiştir. Bu haddini aşmıştır. Ona la diyeceksiniz. Ben bir şey göstermiyorum. Anladınız mı? Teşekkür ederiz. Anladık. Eyvallah. Dinlediğiniz için ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. İyi yayınlar. Ehlen ve sehlen. Aydın. Ya ana waka çikalime guhdarî nekir bêjî. Ama hineke dî yekî tenê li me guhdarî kiribê bes e. Tamam. Gelî temaşevana em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala we tev de ava Xwedê xêra we qebûl kê û vanê got. Bila hevalên Muslim jî werin. Wa aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Mala Muslim wala tam xweyî bas bigirim û te hatî baş e ser çavan. Ez li hêviya we bûm wala Seyda. Min hûn dîtin min got me ka wili. Ez li hêviya we bûm. Baş e baş e ser çavan e ehlen we sehlen. Ser û çav nêşin Xwedê ji we razî be min xwest. Hay tu bi xêr hatî. Xwedê ji we razî be min xwest wilo em çend ştexaliya em ji hevdû re bêjin çend ayeta Ê baş e wela tu çend gotina ji me re bêjê bi xêrata zê qirka xwe rehet kim qirka min zaf betilî îro min zêde hengî dengê xwe kir. Erê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat ser çavan hatin van hevalên û. Mala û avasê da Xuda ji we razî bê. Ê ka ji me re wela tu tiştine bêje em îstîfadê jê bibînin. Xwedayê Teala ev deng daye ku em çi bikin, em vî vî dînê Îslamê em bi vî dengî em bêjin seyda. Erê welleh. Xwedayê Teala dengê we zelal bike û ji bo Îslamê Xwedayê Teala dengê we hilde û li çar hawîrdorê dinyayê bigirêne. Îca te dî seyda me em dêhnê xwe didine Qur'ana pîroz ji sêrî heta binî çi pêxemberê ku hatibê pêşî de'wa tewhîdê kiriye seyda. Yanî pêşî baweriya pêşî ba kiriye insane yanî ba bêjin insane werin bela xwe ji va îlahê sixte vekin îlahekî heq hebê ew jî Xwedayê Teala ye. Û cewaba qewm ya qewm herdawî yanî herdaîm bê çi? Dibê me bav û kalê xwe bi vî şikilî dîtina me çilo ji dînê bav û kalê xwe qerin. Yanî her tim bersiva qewm bi vî şikilî ye. Yanî. Bav û kal me çilo dîtina me weke bav û kala kin. Belê. Yanî îro te dît ku dê û bavê te a ser neheqiyê bin, di rêya şaş de bin. Ne mecbûr e tu bidê dê pey dê û bavê xwe. Tu ne mecbûr î. Xwedayê Teala aqil daya. Ya îro mesela seyda em guhê dêhnê xwe dina ya mesela îro li Hindistanê. Ya çêlekeka yanî mesela Xwedayê Teala ew çêleka ku musexer kiriye bin kontrola destê însanî de ya ji wê çêlekê re qedr û qîmet digirin wê ji xwe re dikine îlah. Yanî însanekî ku hema piçikî eqilê xwe bişxulênê yanî yê fêm bike. Yanî ku ew ne tiştek e. Ya ku Xwedayê Teala ew çêlek aniye ser wê dinyayê ji bo menfîeta însanê ku şîr bidiyê, goşt bidiyê de musexer kiriye, kiriye bin destê wî de. Û Ji Rabbê çêlekê re îbadet nakin tê ku ew çêlek çêkiriye ji wî re îbadet nakin diçin ji çêlekê re Belê, belê, belê secde Seyda. dikin, îbadet dikin. Îca yanî xweta mesela îro şikir elhemdulillah ku em di nav misilmana de em hatine dinyayê ew jî dayînek Xwedayê Teala ye. Îca yanî wexta ku miho guhê xwe diyê wa ya û dînê Îslamê tiştekî wilo paqij, tiştekî tahir Te dî sêda bewla wê, tahareta wê biçûçik divexwin, bi serê xwe de dikin, destlimêja wa yanî ya mezin, ya nizanim texlîta çê dikin. Îca bê. Evana aqilê xwe wextê ku neşixulînin. Avaya îdî wilo çi bê. Gava însan aqilê xwe neşixulînî wê bê ji heywana jî pîstir. Tê dibê aqilê wa heye fêm nakin. Guhê wa heye hes nakin, çavê wa heye nabînin. Eva weke dewara ne ji dewara jî bêtir ya xwe winda kirine. Belê te dî seyda însanên ji wa xwe wilo serê xwe naşon hedaîm di nav mîqrobiyê de ne nav pîsîtiyê nav çepeliyê de ne serê xwe naşon ew însan wa ji xwe re wilo mezin didêrin yanî qedr û qîmet dinê yanî ev ji bo dînê ma xwe naşoyê û xwe nav bêmrêsiyê de dihêlî. Derî di Hindistanê de ev bawerî kehal û jê meselê got serê xwe neşwê, di heyatê de serê xwe naşwê sê deha. Yanî bi qedrekî mezin lê dimêzê. Erê. Êca wexta got me dê û bavê xwe em ne mecbûr in em îtaeteya dê û bavê xwe bikin xweyta got. A dibê emriya Xuda û pêxemberê wî de bin. Wexta ku me dîtin ku ev vî şiklî ne, em ê xwe berê xwe ji we vegerênin û em ê berê xwe dine riya heq, riya Xudayê Teala. Tedî seyda ayeta xwandî divê fema kana cewaba qewmihi illa en qalu qtuluhu ew harriquhu. Dibê cewaba qewmê Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam ji vê gotinê pê ve ne tiştekî dî bû. Ku wî bikujin Yan de wî bişewtênin wî dî agirî de bişewtênin. Êca Rabbê alemê dibê fe encahullahu minen nar. Xwedayê Teala sêda wî ji wî agirî te dît bavêtine navê gir de. Bavêtine navê gir de û Xwedayê Teala wî ji navê agirî xilas kir. Ew agir jê re ger û ne cemidî kir wilo bi şiklekî xweşik. Tu dewam bike ez ê çim av nexwînim. Dewam bike. Îca mezena Xwedayê Teala Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam ji destê wa muşrika xilas kir. Got yan wî bikujin yan wî bavêjine nav êgir de wî bişewtênin, em ê alîkarvaniyê ji îlahê xwe sixte û batil re bikin. Lê Rebbê Alemê wexta ku miho dost bê ji Rebbê Alemê re, miho bi qelbekî saxlem xwe bi riya Xwedayê Teala, bi qulpa Xwedayê Teala ku miho girt, Yanî bila hêj tirsa we ji ti kesî re nîn bê. Tirsa we ji ti kesî re nîn bê, Rebbê Alemê yê we xilas kir. Yanî Rebbê Alemê soz daye bê ew însanê ku bi dilekî safî û alîkariya min bike, bibe dost ji min re, ez jî jê re bime dost, ez ê wî xilas kim. Yanî ev soza Xwedayê Teala ye. Yanî soza Xwedayê Teala ye. Ez ê we bêhma moderatorana. Monkurna moderator. Mezêna îca ser vê xilas bûnê. Xwedayê Teala qeweta Xwedayê Teala heya ku miho bi mêşikî xilas kî. Qeweta Xwedayê Teala heye miho bi kêzikê xilas kê. Qeweta Xwedayê Teala heye ku bablîsokê bi çopekê bi ser te de bikê, te bi wê çopê xilas kê. Yanî qeweta Xwedayê Teala heye ku te bi hemî hal û kara te xilas bikê. Te dît wexta ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam û Ebû Bekr Hezretî Ebû Bekrê Sidiq ku hicretî Medînê kirin, te dît xwe kirina wê şikeftê de. Xwekirina şikefta Sewr Mexreb bi Sewr Mexrasê. Te dî xwekirina wê şikeftê de êca muşrik jî çi kirin? Muşrik jî li wa geran dane pey şopa wan. Seyda em em ser xilasiya ku Xwedayê Teala miho ji bela û musîbeta xilas kir Seyda Xwêta te dît muşrik Xwedayê Teala re dost bû. Hevalekî saxlem bê Xwedayê Teala soz daye gotiya ez heva hevalî me ez ê xilas kim. Te dît Xwedayê Teala Îca Hezretî Îbrahîm ji wî agirî xilas kir seyda. Îcî Xwedayê Teala belkî miho bi kêzik belkî Xwedayê Teala bablîsokê bêne çopnê ser te de bike û te bi wê çopê xilas bike ji bela û musîbetna mezin. Mezîne seyda wexta ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam û Hezretî Ebû Bekir te dît hengî muşrika eziyet anî serê wa Muşrika eziyet anî serê wa, wa jî sewqî hicretê kir seyda. Îca heta Xwedayê Teala destûra wa da. Îca tedî seyda li wê dirê jî Hezretî Ebû Bekir tedî çend cara destûrê jê dixwaze bê ka hinekî sebir bike, bê em ê hicret bikin bê sebir ke hinekî. Îca heta Xwedayê Teala destûra wa dê ayetê nazil dike. Îca wexta ku tê mala Hezretî Ebû Bekir seyda Pêxember aleyhîsselatu wesselam di danê wilo weke bê nîvro wa didihat. Yanî wextekî wext newiya belî hebûn dihate mara Hezretê Ebû Bekir seyda. Îca di wextekî dihat û di wextekî dihat ne wextê ku va carê dî tê de dihat. Wilo Hezretê Ebû Bekir wilo hinekî ma şaş Go Go ya Resulê Xwedê Teala ev ne wextê got tê de dihatî mala ma. Îca dibê Xwedayê Teala destûr da di maya hevaltiyê dibê al wê der Hezretî Ebû Bekir digirî seyda. Ji eşqa. Ji eşqa digirî goyê hicret bike yanî ba Medînê va. Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî dibêje dibê wellahî heta niha min kes nedîte ku ji eşqa giriya. Ji xeynî Ebû Bekir pê va. Îca li wê derê wexta ku hicret dikin diçine wê şikefta Sewr mara Seyda. Şikefta Sewrê. Îca li wê derê te dît Xwedayê Teala wa bi çi xilas kir? Xwedayê Teala wa bi tevnika wê enkebûtê wê pîrê xilas kir Seyda. Yanî bi devê şikeftê. Devê şikeftê weke sîwaxekê kiribû, weke hêlîna xwe çêkiribû. Îcê Xwedayê Teala bi eskerê xwe yî wê pîrê Pêxember aleyhîsselatu wesselam û hevalî Hezretê Ebûbekir îxlas kir. Ê wexta ku em bibine dost, em bibine heval ji Xwedayê Teala re, yanî qeweta Xwedayê Teala heye ku me bi qaxezkekê biparêzê. Qeweta Xwedayê Teala heye ku me bi kêzikê biparêzê. Qeweta Xwedayê Teala heye ku yanî bi her tiştî me ji destê muşrika û ji destê însanê xeyrî muslum ku me xilas bike. Yanî ev soza Xwedayê Teala ye seyda. Îce bê em baş zanibin wexta ku me dostanî da Xwedayê Teala me bi şiklekî rast, bi şiklekî dirust me xwe bi qulp û werîsê Xwedayê Teala girt, îca kes nikare zora me û bê seyda. Xwedayê Teala biyanî bi her şiklî Welillahi cunûdus semawatî wel erzî. Allah Teala dibê eskerê erd û asîmana ê Allah Teala ne. Yanî her tiştê erd û asîmana eskerê wî ne. Karê weke te gotî bi kêzikê, bi kurmikê, bi mîrwa, bi bayekî, bi her tiştî alîkariya te bike. Belê seyda. Hemû tu bin kontrola wî de ne. Belê belê. Karê neyarê te bi tiştikî hindik, bi mêşekê, bi kermêşekê bibe hilakê. Ê ce mesela te dît wexta ku dewra ku ji nû herba Bedrê çêbûyî sehabî 300 nefs bûn kafir çilqa bûn çend hezar Hezar bûn. Mesela hezar bû seyda. Ha. Û mesela cîhazê wiha bûn weke wî Û wextî. sîleheyê mislimana jî hindik bûn û yê kafira zeh bûn. Û sîlehê wa zeh bûn, hespê wa yê golê siwar dibûn zeh bûn. Yanî xweta ku hop çav lê dimêzênê li ber çav yanî yê mexlûb Pêxember aleyhî selatu weselam ew ku hop çav dimêzênê. Ema li heqîqetê wexta ku hop bû dost bi rastî miho xwe riya Xwedayê Teala girt mêzêne bi 300 însanî ew însan hemî mexlûb kirin ew însan xwarin. Êcî carna dibê Eskerê eskerî heye û nizam teng û topê wa hene û nizam sîlihê wa hene. Yê me bi yek derbê meqelênin fîşeke tenê bombake tenê bavêjine nav ma yê meqelênin. Ya ku xwêta Xwedayê Teala ku wê bombeyê nepeqênî û Xwedayê Teala karê bablîsokî wilo vegirên ku wê bombeyê careke dî li nav wa vegirîn. Erê wallah. Yanî hîç li ba Xwedayê Teala qet ne zehmet e zêde. Yeter kî hema em bi dilekî safî em xwe bi riya Xwedayê Teala bigirin. Erê. Te dî sêde bi riya niha we got çav heqiyê nabînî û bi guha heqiyê nabihîzê û bi heqiyê nafikirê û bi ziman. Belê sêde. Îca te dê ew mesela ez ê vê hîkayê jî bêjim bi çi qasî dêwbav muhîm in ji zaroka re. Bê dêwbav biselihin ji Xwedayê Teala re biselihin heta ku zarokê wa jî ji Xweda re biselihin. Ez ê wê hîkayê bêjim te dî seyda zehfê dêwbava dibê em çi dikin û nakin zarwê me naedilin û bi ya me nakin û ad xirabiyê de ne. Seyda di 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 mesele di vir de hene. Yek mesela pêşî ji bo ku dînê Îslamê bi çûçiktayî ji va insane re nehatiye gotin. Yek ev. Mesela hemû ew. Belê û ya di dua jî seyda. Ji bo ku dê û bavê wa jî di zemanê xwe de a xirab in seyda. A xirab in. Mesela tu zanî çima seyda? Mesela Hezretî ev ya Îmamê Azam Ebû Henîfe seyda. Ez ê hîkayeya wî ji we re bêjim. Te min careke din jî gotibû lê ez ê dîs ênime ser ziman seyda. Te dît seyda wexta ku li ba çemekî weke nehirik wilo diherikî îca zilamek sêv diherikê di nav avê de sêv diherikê dirajiyê de wê sêvê dê ber geza sêvekê gezekê lê dê dihek wela ev sêv ne heqê min e ji va dê banî ve hat belkî xwediyê vî hebê heqê xwe li me helal nekê îca dirajê şêvê sêvê û diçe wê avê taqîb dike ku va maleka û dareke sêva li wir heye ji wê dara sêva weşehaya û ketiye xwarê de û hate îca dibê zilamekî li wê malê ye. Dibê walla heqî xwe li min helal ke ev sêv halo li ber avê hat û min gezek lê de lê pişt re min fikirî min got ne heqê min a ez vê bixwe min taqîb kir hatime devê dêriyê te ev sêv ya te ye heqî xwe li min helal ke. Dibê ez heqê xwe li te helal nakim Bê te heşt sala xizmetê ji min re bikî. Heşt sala. Bê ya ma heşt sal ne gelek in ji bo sêvekê neheqe ha. Dibê qîma te tê, tê qîma te nayê jî ez heqê xwe tehla nakim û tî serbestî here. Dêhnê xwe dê ku zilamî samîmî ye cidî ye dimênê sekinî. Dimênê sekinî heşt sala xizmetê ji vî zilamî re dike zêde. Heşt sala. Pişt re ku heşt salê wî diqedin, di heşt salê min qedahinê cezê çim bi xatirê te. Dibê na. Dîsa ez destûra xwe te nadim. Keçeke min a kor heye. Keçeke min a lal heye û keçeke min a ker heye bê tu pê re bizewicî. Dê yaw heqê te li min tune ya, çima te halo dikê ser sêvekê min heşt sal xizmet ji te re kiriye û tu hê jî te hatiye tu dibêjî bê tu bi keça min re jî û keça min a ker e, kor e û lal e bê tu pê re bizewicî. Bê na wela ez qîma min nayê ez qebûl nakim bê tu pê re bizewicî. Na xwe ez heqê xwe li te helal nakim. Erê. Dênê xwe didiyê çare nîne pê re dizewicê sêda. Pê re zewicê roja ku diçê cemê dênê xwe didiyê yeke wilo xweşik sêda. A na kor e û na lal e û na ker e. Dê ya ma vî ji bo çi çi ji bo çi ji min re got û ti kêmasiyê vê nînin zêdebûnê vê hene. Dibê serê şefeqê dibê te gote min re Keça min a kor e û ker e û lal e lê tiştekî wilo min li dorayê nedît ji bo çi te got? Bê wexta got min got a kor e çavê xwe li heramiyê nemeyzandiye. Wexta got wexta got min got a ker e guhê xwe nedaye heramiyê, ştexaliyê kelevaj û heramiyê nehisandiye. Wexta got min got a lal e Bi zimanê ku Xwedayê Teala dayê de bi heramî neştexiliya. Bi vî hawayî min got a ker û kor û lala. Îce dibê zaro ji wa çê dibê sêda, ew zaro jî Îmamê Ezem Ebû Henîfeyê sêda. Îde. Dêwbav Salih. Belê sêda. Dêwbav wilo bin wê zarwê wa jî wê wilo bin. Belê sêde mesele manî ser wê. Wexta ku rola dêwbavîtî a salih bê ji Xweda re bê zarwê wa jî yê salih in. Îstîsna carna tê de hene îstîsna tê de hene sêda ew ne nav da lê naxwe ne mumkin e ku zarwê miho a na baş bin. Yanî sureklî wexta ku mihoy baş bê miho ji boy Xweda bê miho di xortaniya xwe de emrê xwe ji boy Xweda derbas kiribê Xwedayê Teala yê ewladine bi dilê miho ewladine salih bidê miho sêda. Lê wexta ku te emrê xwe, xortaniya xwe, te hemî di nav çepaliyê û fehşeyê û qirêjiyê de derbas kiriya û di zewicê de ka îca yê tê çi hêviya zarwê salihtiyê ji xwe bikî? Yanî zehmet e seyda. Belê. Ez dixwazim ew wê ayeta sûretê Meryem tê wextê ku Meryem dayika Îsa Allah Teala Îsa dayê de pey nezewicî bû. Xwedê Teala mizgîniya kurekî dayê de Cebraîl hate cemê got wê Allah Teala kurekî bidê te. Û Allah Teala mizgînî got jê re şiyand. Cebraîl tê hat û pif kire bêdira wê. Pif kiriyê de û bi hemle bû. Bi dest xwe re bi hemle bû û çû hemleyê xwe dervayî wilo bajêr. Li dereke dervayî bajêr li ber çemekî û li bin dara xurmê. Hemlê xwe danî. Wextê ku êdî hat, vegeriya û zaroka wê jî di destê wê de bû. Êdî qewmê wê, êdî milet hate pêşiya wê got, Ya Meryemê, haydî wê behsê ke haydî ez derxim. Belê Seyda. Mezena, got, Ya uxta Harûn. Ey xweha Harûn! Ma kana ebûkê imra'a sew'in, got bavê te ne zilamekî pîs bû, we ma kanet ummokê bexiyen û diya te jî ne yeke zinakar bû. Ya û çima di vir de behsa birayê wê kirin, behsa bavê wê kirin û behsa diya wê kirin? Beza Allah Teala va her siya ji me re têne ser ziman. Yanî ey Meryemê tu ne zewiciya, te ev zarok te ji kûdê anî, ev zarok te ji kûdê anî. Yanî behsa birayê wê qenc kirin, Harûn, û got bavê te ney pîs bû û diya te jî ne zinakar bû. Yanî mana wê çi ya? Got birayê te yî Harûnî pîs bana, bavê te jî însanekî pîs bana, diya te zinakar bana damê bê tu li wa çûya. Em ê bê tilva her siya yekê çûya. Mana bê çi? Însanekî ku pîs bê çi kur çi keç. Gava însanekî pîs be îleh ya bavê wî ya diya wî ya birayê wî î pîs e. Belê Seyda. Yan jî dibe ku î qenc bê bavê wî ew pîs jî bin yanî ew bavê wî ya qenc bin lê biya bavê xwe nake û bavê wî hevatiya wî nake red kiriye ne hevalê kurê xwe ye ne hevalê keça xwe ye. Mesela Nuh pêxember tê pîreka wî îman nanîbû. Nuh pêxember kurê wî îman nanîbû. Yaw çiqa got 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 biya wî nekirin. Êdî axlebê dêna xwe bidî di va TikToka de. Eva qîzê ku dernakevin, ev kurê mesela hinek gênc in derdikevin a xwe fehş û çepel û bêedeb û bêheya dikin. Pîrek in derdikevin rehet rehet fehşatî û pîsîtiyê dikin. Evana dêna xwe bidî de ya bavê wa pîs e ya diya wa pîs e ya birayê wa jî weke wa pîs e. Ku bavê wê diya wê na pîs vana ew qîz rehet rehet nedihat. Li vê dê xwe rût û tazî nedikir xwe bêedeb û bêheya nedikir. Yanî keyfa wî bavî, keyfa wê dayîkê, keyfa birayê wê tê ji wê pîsîtiyê re. Ya ew zilam mesela ew meşhûr e fenomenê TikTokê ya dertê civata wî rabûn du saeta canlı yayînê dike hemû tiştê fehş û çepal, bêedeb û bêheya. Keçik têne canlı yayîna wî xeberê pîs dê û jinê wa dike. Hinek ema kurmanc a. Go avana dê û bavê wa û birayê wa na pîs bin wilo nikarin bikin. Û ew miletê ku li wa taqîb dike jî ew jî weke wayî pîs e heta golo dike. Seyda carna dêhnê xwe bidî da wilo te dît bê em carna wilo dêhnê xwe bidinê ka bê çi diqewime heta em ser biştexilin ser ştexalî çê bibê. Dêhnê xwe bidê carna di va weşane da dê û bavê wa cem wan e seyda mesela taqîbçî wa dê ka dê û bavê xwe şanî me bida dengê dê û bavê te tê. Belê Seyda, min gelek dîtine Seyda. Yani îca hinek dê bavê xwe şanî din, îca hinek dibê wala bavê min nayê, xwe şanî nadê. Bi vê şeklê uzrê xwe dixwazin. Îca wilo Seyda. Belê. Yani got dê bav baş bin, bi izn û destûra Xwedê Teala zaro jî wê baş bin. Lê wexta got dê bav na baş bin, zaro jî wê ne baş bin. Rast e. Belê Seyda. Êdî goma te ev zaro te ji ku dê aniya? Îşaret kir û li bi destê xwe îşaret kir got yanî bi vî zarokî re biştexilin. Ê got em ê çawa yekî got dergûşê de zaro ye em ê çawa pê re ştexilin? Êdî Allah Teala ştexalî ziman dayê de zimanê wî vekir. Got ez ebdê Allah Teala ma. Kîtab daye min û ez kirime pêxember û ez pîroz û mubarek kirima. Ez î li ku bim bila bibim ez î pîroz û mubarek im û wesiyeta emrê min kiriye bi limêjê û bi zekatê heya ku ez î sax bim û ez ji dayika xwe re ez î qenc bim. Ez ê behsa dayika xwe kir. Bav nîna, bavê Hezretî Îsa tune bû, bê bav çêbûye. Û ez nekirime yekî zalimê ku ez bêemriya diya xwe bikim. Aha. Û selam li ser min bê roja ku ez welidî me, roja ku ez ê bimirim, roja ku ez ê sax bibim selama Allah Teala li ser min bê. Ev Hezretî Îsa hê di dergûşê de î di pêçekê de pêçayî ev ştexaliye he kir. Allah Teala ew da ştexlandin. Te dît îro sêda min vîdeo Baş e mala Müslüm tişne dî Ştexalî ke demê bêjin em ê bi dawî bikin sêda. Tişne dî gotî ji me re bêjin. Min vîdeo çêkiribû ji ser te dît vê ayeta Qur'ana pîroz dê xuliqel insanu daîfen sêda. İnsan zeîf hatiye Belê dibê însanî zeîf hatiye xuliqkirin. Mesela sêda îca kengî însan fêhm dike ku î zeîf e, î şepirze ye, taqet û gucê wî nîne li ba Xwedayê Teala, cî kengî fêhm dike, gelo zengîniya xwe de, gelo di feqîriyê de, gelo wexta ku zewicî, gelo wexta ku bû xwedîzaro, gelo wexta bû başqan, bû cumhurbaşqanî, bû serok, gelo ma hengî fêhm dike an no? Îce bi tiştekî ji va fêm nake zêde. Zeîfbûna xwe qet ne bi zewacê, ne bi mal û milk, ne bi zarûa, ne bi meqama, ne serweta bi tiştekî zeîfbûna xwe fêm nake. Lê wexta ku beden nexweş ket, beden çû, a hingî zanê ku zehfî zeîf a, yanî li ba qudreta Xwedayê Teala yanî ne misqalê zerre jî zehf zeîf e. Hingî fêm dike ku zehfî zeîf e. Hingî fêm dikî. Îca bê mot xortaniya xwe de bê mot xortaniya xwe de emrê xwe ji Rebbê xwe re derbas bikî. Xortanî muhîm e seyda. Însanê te dît îro însanekî xort karê zehf îbadet bike nawesteyê. Nawesteyê. Mesela seyda ez zemanekî li Iraqê ez dişixulîtim min demir û qalib ez dişixulîtim wellahî seyda westandin ji min re nîn bû ez têrîş nedibûm hema min digot ez ê şixulim. Rojê 25 ode 28 ode seyda me heta nîvro me qalibê hemî tanî xwarê û me bizmarê em sê gênc bûn du vanlî bûn seyda û ez bûm me qalibê hemî bizmarê ve paqij dikirin me didanîne ser hev du. Wilo em nediwestan. Ê ji di xortanî de îbadet ne tiştekî zehmet e. Mêja xwe bike û tişta ku ji qeweta te were têkê di xortaniyê de zehf muhîm e. Wexta ku mo îxtiyar dibê te dê cana mo çê camiya evan însanê îxtiyar ser Ser cana hinek li erdê dinorin, hinek cana ser sandalya û lo zora zehmetî diçine rikû'ê, ji rikû'ê dirabin diçine secdê. Yanî heta ku du rik'et çar rik'et mêj dikin yanî bêhna wa tê ser dilê wan. Îce tişta di gencayiyê de muhîm e seyda bê mo beriya niha min vîdeo dît yekî tirk bû. Gencatiyê de îbadet bike. Belê yekî tirk wilo diştexilî digo keşke gençliğimde akşamları ibadetle geçirseydim. Gençliğimde akşamlarımı, gecelerimi ibadetle geçirseydim, Kur'an okusaydım, Allah'a ibadet etseydim. İdî ihtiyar bû, bû hatibû 65 heftê salî wa seyda. Yani wil qasî qedr û qîmetê xortanî heye seyda. Û bedena saxlem zêde. Bes e seyda. Bes em bigirin. Belê seyda. De baş e mane baş e mane te ava Xwedê ji te razî bê. Ya we jî ava seyda Xwedê. Şeva te mênê xweş. Ya me tev de seyda. Xwedê ji te razî bê. Dena xwe selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ana gelê xwişk birayên hêja em ê li vê derê weşana xwe zindî bi dawî bikin mala û tev de ava û van hevalê ku diyarî ji me re şiyandin Xwe Teala xêra we tev de qebûl kir Xwedê ji we razî bê bi sebeb van diyariya û va teliya xwe ku we li ekranê dikir van begeniya eva ku we dieciband we teliya xwe lê dixist we hediye şandin bêhtir weşana me dikeve keşfetê de mezin niha 95 deqa me weşana zindî kir 95 deqa weşana zindî de 8000 însan li me guhdarî kir 8000 însan em dîtin 8000 însan xwezî zêdetir jî vana erê Mala we tev de ava Xwedê xêra we qebûl kê. Em ê bigirin îdî bû dereng va saet bû 12 û nîv em ê bigirin. Neqenê îdî em rabin li mêja xwe ya sibehê jî. Malûm e li mêja sibehê ferz e. Got em ji wê ferzê bimênin çênabê. Bimênin di xêr û xweşiyê de mala we tev de ava bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesna li jî Allahê Rabbî Rabbil Alemin.